Bismillahirrahmanirrahim. Mebhet teallumî fî sebîlillah. Hînbûna ilmê di riya Xwedê de. Riya Xweda de ku me bi ilme ilmê. Ji ilmê bixûne heçî wacîbat, hedîsan û tefsîr û hem fiqhiyan. Ji ilmê yanî ji nava ilma bixûne ê wacib. Çi ne ê wacib? Ilmê hedîsê ye, tefsîrê ye û fiqh. Fiqhiyat yan ilmê fiqhê ye. Pekî van ilmê din ê? Wiha renge ilmê îlaca dilê diger serf û nehwê qîraet welê. Ilmê îlaca dil jî bixwîne. Ilmê tedawiya qelb. Ê digo ji emrad ji emradê dil ra ne ferde dewa û hirs û hesed yanî wan nexweşiyên qelb hene. Gerê meriv wana jî bixwîne. Yanî ilmê tesewufê ya esas viya. Yanî gerê însan yanî meşxeleta yî pê hebe kî ji bo ku ji wan nexweşîna xelas bibe. Dana şeytan û nefs dora însan dibin. Wiha renge ilmê îlaca dilê yanî îlaca dil yan îlaca qelb digel serf û nehwê qîraet welê. Û serf û nehw qîraetê jî ew jî were ye. Yanî wana jî bixwîne. Serf ji xwe serf e, nehw nehw e û qîraet ilmê qîraetê ye. Welê ye lê ew jî were ye. Wî jî wan jî bixwîne. Tamam. Ev kara qîraetê yani belki ilmê qîraetê çêtir e. Yani bije vana jî bixwîne. Belkî mana xwendin jî gote seyda û mer bide ber ser ilmê qîraetê yan mer ilmê qîraetê tişkî lazim e. Ehmed mana kiriye. Wek gotî ilmê qîraetê mana kiriye. Tu dersê heçî ku dixûnî ji bo wî bixûn, ji tedrîs û rutba dilê re mexûn. Heçî ku te xwend ji bo Xweda bixûne. Ana ji ji xerabtir e. Heçî ku dixûnî ji bo wî bixûn. Dixweyînî ji bo Xweda bixwîne. Emel ji emel gere ji bo Xweda be. Ji bo Xweda nibe yanî îxlas be gere hebe. Îxlas yanî ku ji bo Xweda me emelê xwe bike. Ku ne ji bo Xweda be boş e. Quranê ji bixwînî boş e. Ji tedrîs û rutba dilê re me xwe ji bo tedrîsê yanî ez ê dersê bidim yanî ez ê pê mezin bibim. Ya ma ez ê dersê bidim ji bo xêrê ayrî ye û ez ê dersê bidim ji bo ez pê mezin bibim ayrî ye. Û ji bo rutba dilê re ji rutba dinyayê re nexwe. Ji bo ji rutba dinyayê re nexwîne ji bo xelk were dersê te maç ke. He? Malê xwe bide te feqîrê bişîna bimire û tu jî ew yaşamış bikî, ewî yaşamış bikî, tu bila wan tişta nexwî. Tu dersê didî hem ji bo wî bide, ji bo xizmet û tem û fexrê mede. Eger tu dersê didî ji bo Xweda bide. Ji bo ku xelk were xizmeta te bike, ya bi çavê te li destê xelqê be, tama tama bi çavê me re li destê xelqê be. Ya ji bo fexrê, ya ji bo quretiyê mede. Ya ji bo mana bidî boş e. Yani ya ya xelk xizmeta te bike ya neke. Bike jî geçicî ye. Çavê te li destê xelqê be, ya tişkî bide te ya nede te. Bide te jî geçicî ye. Û fexr jî ji xwe wisa te fexr. Însanê ku ji avekî pîs çêdibe û sona wî jî ew be. Sona wî jî genî bibe. He? Çawa fexrê bike? Gere fexrê neke. Kîbir. Mebhes wezaif el-a'dai es-seb'a. Hatûrê behsa her heft eza ye. Ezayê canê însan organ hene. Behsa wan. Bi e'da ê heftên Xwedê çêkirî ku pê ser dikî dergehê agirî. Ji te re heft e'da hene. Yani ji te ya ji te re e'da ê heftên, heft e'dayê te hene, Xwedayê wan çêkiriye ezayê te ku bi wana sed bikî, qapat bikî derê agir. Dergehê agir yanî derê cehennemê te heft derê cehennemê hene ya. Li kesba heramê çira derdidî, wedîa Xwedê ve tu daye didî. Li kesba heram yani ji bo îşê heram tu çima wana serf dikî? Wana emanetê Xweda ne, tu çima wan zaye dikî, boşê xerc dikî? Yani va tişta te Xwedayê Teala emanet daye te ku tu pê riza Xweda xwe ew bikî. Pê xwe riza Xweda, riza Xweda kar bikî. Heçî laiqê Rebbê wan e bike û şehde medin ew îtabê bike. Heçî laiqê Rebbê wan e, wana bi wan bike, wan ezayê xwe, bi çavê xwe, bi devê xwe, bi destê xwe, bi nigê xwe, newere. Ta ku wana şehde nedin, ew Xweda îtabê li te bike. Wextê wana şehadetê li te bidin, he, Roja qiyametê çav û nig û zaçû şehadetê ser însan bû. Heçî nîmeta wî li te daniye ew ê pê bike her ku evdînî ye. Heçî nîmeta ku Xwedayê Teala li te daniye bi ezayê xwe wê ya bike. Ew jî çi ye? Evdînî ye yanî evdîtiya Xweda ye. Nîmeta mezin ew ku evdê Xweda ye. Xwedayê Teala meriva xwe xwe bi meriva daye naskirin. Meriva çêkiriye ji edemê. Ew erê tu bi meriva çêneke meriv tune bûna. Îca tabî îca ku meriv gora emrî wî here îca Ew wekî heyatekî ebedî dide merivan, cennetê, hem heyatekî xweş dide însan. Ev nîmetekî mezin e. Ji bo çi tu vê le'b û lehwê dikî, heçî ku bi nefa çi ra dê nekî? Çima tu vê tiştê oyuncax û tiştê beredayî dikî yan tiştê ku wek leystik û beredayî dikî? Heçî ku bi nef'e, heçî şê faydê bê, çira dê nekî, çima tu wana nekî? Ya wasfa eda dibêje. Edayê ku daye, çi wasfa wan dibêje, yanî ka ewa wan çi ye? Yanî wasfa wan, emelê wan. De were. Ewî çavê daye ku pê bifikirî di vê alemê îbretê jê gidî. Xwedayê Teala çav daye ji bo ku pê ew bikî, bifikirî, düşünmîş bibî. Di vê alemê de û îbretê jê bikî. Yanî tu pê esas destdaya Xweda bibînî, tu pê Xweda nas bikî. Ne were wextê tu li kaînatê mêze bikî, tu yê zanibî vê kaînatê bê xaliqekî elîm û qedîr û hey û murîd nabe. Temettu ji dunya yî jê pê bikî ew e şukrî wî ku nezer pê nekî. Tu îstîfade, temettu îstîfade ye, faydelamiş bikî ji dunyayê jê ji dunyayê jî pê bike bi çavê xwe faydeyê ji dunyayê bibînî. Şukrî wî ew e ku tu nezara heram pê nekî. Tiştê ji te re heram e tu lê mêze nekî. Nezer ku heram e heçî ku dike ji fehmê û hifzê xwe bê hez dike. Nezara heram zaten heram e. Ê ku bike ji fehmê û hifzê xwe bê par dike. Bê hez yanî bê par. Û gotiye Îmamê Şafî şekewtu îla wekî sû'e hifzî wekê seyda Îmamê Şafî. Bê bi şikayet kirin û got ewa hifza min e baş e ezbera min. Feerşedenî îla terkî measî. Min rabû gunaha neke. وأوصاني بأن العلم نور وصيت min kir ku ilm nûr e ve nûrullahi la yuhda li asî. Nûra Xweda nayê dayîn ji asî. Însanê asî ku asî yanî însan bi ilmê bi bereket dibe. Însanê ku xwendinê bike li ehla ulûmê îslamî û pê emel neke û ji Xweda netirse û pê qenciya neke ew însanî bi ilme jî ji ilmê wî pir îstîfade nayê kirin. Ya tê de dimîne ya jî dibe beradayî çi. Guhe bû sema'a wa'z û hedîs wiha nege Quran û nutqa hedîs. Wasifa guh çi ye? Yanî wasifa guh ji ku sab dike ji wa'z û hedîs re. Yanî wa'za sab dike û hedîsê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Wiha renge Quran û nutqa sedîs. Quranê û xeberdanê xweş pêgodarî dike. Wasifa guh yanî ewa wî ev e. Yanî ê ku ji bo sebir û çêbî karî ev e. Ewa taetê wî tu mehfûzî kî, xeberdan û dengê neçê guh nekî. Taeta guh çi ye? Yanî tu wayê heqê wî bidî yekê şukirî wî yanî tu wî muhafaze bikî, xeberdan û dengê neçê nebaş yanî xeberdan û dengê nebaş guh nekî, guh nedî yekê. Yanî çê ku heram bin guhdarî nekî. Ewe nef'ê ezmanê te ey zekî ku carek bixwînî wî ilmekî. Menfeeta zimanê te ey însanê zekî çi ye? Fayda wî, kara wî ku carek bixwînî ku wî ilmekî. Wê ilmê bixwînî fayda wî ew e. Wiha renge Quran û we'z û zikir eynî were, Quranê pê bixwînî, we'za pê bixwînî, pê bidî û zikir pê bikî, hedîsan û emran û nehy û şikir, hedîsa pê bixwînî, emrê Xwedê pê bixwînî, nehiya pê bixwînî û pê şikirê Xweda bikî. Û hem pê bibînî umûrê dixwe ji muhtacî û bey û rehnê dixwe. Hem tu pê îşê xwe jî bibînî. Te dîtî ji çi, çi ji çê muhtacî, yanî tişkî bixwazî, tişkî bînî, tu xeber bidî ne were. Bey'ê xwe, alişvêrişê xwe, rehin, ew jî ev eleqa bi ew ê ne bi eqdan e, kirîn û firotinê ne. Wan tişta pê bikî. Ewa taetî ku daya nekî, derewan û fehşî û zem pê nekî. Taeta guh çi ye, şikirê wî çi ye? Gere tu zaye nekî. Bi boş xerc nekî. Yanî boş xerckirina wî çawa ye? Derewan. Tu derewa nekî. Fehşî, tiştê fihûş pê nebêjî. Li layîqê însanê misliman e gotinê ew bêje tiştê fihûş tê de hebe. Zem pê nekî. Pê xelqê, zema xelqê jî nekî. Nebê filan kes ya pê xîbet meybetê nekî. Gelek ev mudirrin nexusma lîsan ew e yê tewaqe dike dersiyan. Wan gelek ev mudirrin dana gelek zirarê didin. Ger dîqat neke dana gelek zirarê didin. Özellikle ziman. Nexusma lîsan nexasim ziman. Ew e yê tewaqe dike dersiyan. Ê ku ke zirarê esas ziman e. Resulullah gotiye ya. Peki Hazreti Muaz ra gotiye ya Muaz kufe aleyke haza zimanê xwe gotiye. Gotiye viya ra dîqat bike vî zimanê xwe. Ji Hezretî Muaz gotiye, Înna le muaxezûne bima netekellemu bihi ya Resûlallah. Gotiye, Ya Resûlallah qey çi em xeber didin jî em pê tên ceza, em ê pê bên cezakirin yan gotiye em yek kesî naxin, nizandiye. Resûlallah gotiye, Tekiletke ummuke ya Muaz. Tu bimirî. Bi wê maneyê simal dikin de yanî pê beddua nayê qestkirin. Ey tu bimirî ey Muaz. Hel yekubbu nnase ala wucuhihim illa hasaidu elsinetihim. Yanî insana ser çav, ser ruh dibe cehennemê ancak sê zimanê wan dikin. Yanî ziman ewqas önemli ye. Hema noma gotiye ne xusma îsa. Ama wextê mesela ziman di zikrê Xweda de îstimal bikî û di qenciyê de û başiyê de ya te te çi derî. Zikê te teamê kohel dike, te udwan de xûn û menî pir dike. Wê qedîne bi çav qede. Wê bisekî. Spas bû. Hemen 19 20 20 بس. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.